Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه الله أكبر الله أكبر. Ji bernama bawerî dem baş were temaşevanên hêja û delal careke din em di bernama bawerî de li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja û delal wek ku me ji we re got berê jî careke din em hatine bajarê xwe yê rojhilat bajarê Wanê. Mamoste Îbrahîm carekê din mêvanê me ye em ê pê re li ser mijarekî mijarekî giştî wisa kelemperî em ê bi mamoste Îbrahîm re şîrove bikin. Em hêvîdar in heta dawiya sohbeta me hûn bi me re bimînin û hûn ji me memnûn bimînin. Mamoste te bi xêr û selamet hatî ser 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 çava re hatî. Mamoste bi rastî berê jî me bi we re li ser mijara koletiyê çêkiribû bername em hatin mala we ava we alîkariya me kir ji temaşevanên me re ser wê mijarê ew mijar gelek girîng bû ji min re. Min dixwest em li serê çêkin we gelekî tiştê balkêş û xweş gotin jî. Wî çaxê jî min ev pirs ji we kir û ez anha jî dixwazim li ser vê em dewam bikin mamoste. Niha wek we wê çaxê di bernameyê de jî got di koletî wek çawa ku tiştekî mewcûd tiştekî hebû wê çaxî berbiçav bû hebû di rewacê de bû ne ku ola îslamê em bêjin ew afirand ew anî ew pêk anîn çêkir hebû û dewam kir ola îslamê gelek sererastî jî êxist bûnê zor zoriyê wê zehmetiyê wê nexweşiyê wê xweş kiribûn em wê jî we ji me re ji temaşevanê me re şîrove kiribûn. Min çaxê jî got min got çima mamoste pey re nerakirin. Mesela gorî meriv li hikmeta Quranê dinêrê, gorî armanca Pêxember aleyhissalatu vesselam mirov dinêrê, mirov dibêje gerekê ev dûvre rabûya. Kî rabkira? Em bêjin dûvre xelîfa û alima û mesela alimê mezheba û yê yê ku em bêjin sîstema pêxember dimeşandin ê rakiribûne. Feqet heta roja me îro jî hûn dizanin Di va salê dawî de vê rêxistina reş û qirêj û her kes jê bêzar e pêk anî DAIŞ'ê te dî nav mesele gelê me yê Êzidî de bi taybet yanî em naxwazin bêrin ser zimanê xwe ewqasî dilêş û jan ji me re çêdibe ku ewqa jinê wa mesele em bêjin kinê ser kirin cariye kirin. Mamoste çima misilman vî hawayî yanî sedemê ku ketin vî halî de sebebê ku nikarin pêşveçûnekî di olê de bikin sebebê çi mamoste? Di serî de em bêjin eger em bikarîn bixwazin mijara ranekirina kule kuletiyê kuledariyê sergahî bikin em divê ku Civaknasiya wê serdemê ana misilmanan bizanin û têbigehin ka çi ye. Ya mirovatiyê ew e ku kesek hînê cigarekêşanê dibe heta bikare dest jê bike bişemirînê demeke dirêj jê re pêdiviya wî demeke dirêj heye. Yani tengezariyekê nekişîne nikare îrada xwe vîna xwe ew bike bixebitîne. Mirov dinêre meyve xwarin jî mey di civaka ereb de hebû. Lê mirov temaşe rêbaza Quranê dike lê dinêre carekê dibêje hûn meyê çêdikin digehînin vedixwen û ji. Wek ni'metekê, wek qenciyekê ji mirovan re dibêje, kesan re, ummetê re dibêje. Ji ismin kebîra menafi'u linnasî. Pişt re dest kêmasî an xirabiyê wê dike, dibê fayde we, sûde we û mifayê we tê de heye, qenciyê we tê de heye, karek tê de heye, bes we ismuhuma ekberu min nef'ihima. Zirara wa. Ziyana wan, xisara wan, zirara wan zêdetirê fayda wan, sûda wan e. Pişt re dibêje wela teqrebu selate we entum sukara. Di dema nivêjê de, maweyê nivêjê de nêzîkî wî nebin. Pişt re dibêjin min amel şeytan, rijsun min amel şeytan. Yanê ji kar û barê şeytanî ye, tiştekî xirab e, civakê têkil hev dike, bi zor daye rakirin. Dûrhêlek tune be, dûrhêlek tune be, Tu nikarî ereba xwe bimeşînî, tu ervazkî bimeşînî wê ser te de bê. A koletiyê mirov binirxîne, ez bawer im dê tiştekî wisa derkeve beriya mirov. Hanê Xweda an jî peyamberê wî. Bixwazin bêjin hemû tişt Xweda mudaxile kiriye an peyamber hinek tişt vegotine û ji bo qenciya civakê pêşkêş kiriye yanî lewra bi xwe jî dibêje terektu fîkum emreynê min du tişt ji we re hiştine kitaba Xweda û suneta min an rê û rêbaza min yanî sepandinên min Ka çawa gengaz dîtiye, çawa guncaw dîtiye, çawa sûdewer dîtiye. Rê wî teng kirine, rêya kûlekirinê teng kiriye. Tenê di şer de kûle bête hiştiye yê din qedexe ne. Yanî dizîna mirovan, firotina mirovan, a bedel ji ber deyn ve ji ber deyn ve revandin ew koletî rakirin. Ew hemû rakirine. Wê wextê zaten şer jî hebû. Her tim aliyekê misilman hatibûna girtin kûle bibûna aliyê du û misilman wan bigirin nekêne kûle ew jî belkî Dijmin har dibû, dijmin destê dijmin xurt dibû. Lê belê gava anî perwerde kir, misilman kir an misilman bê ker nekir. Perwerde kir, rê azadkirinê fireh hiştine û rêya kulekirinê teng kiriye. Wek fidye gotiye, wek xêr û hesenat gotiye tu azad bikey heye. Û dawiyê em bêjin merhela paşiyê çi ye? Merhela paşiyê ew e ku dibêje fe imma mennen we we imma fidaan. An dê fidya xwe bide xwe bide te azadkirin, an dê hûn ji qenciya xwe wî azad bikin. Dîsa jî ew rê vekirî hiştiye ya din girtiye. Lê di vê car Ema dinya tu wextî, cîhan tu wextî çawa Xwedê xwestî wisa bi rê ve neçû. Misilman hûn bi xwe jî dibînin ku misilmanê di asûnekê wisa de bûne digotin em ê bibin biçin şehîd bikevin zû biçine biheştê. Piştra sih sal piştra Çûn gotin ku em ê bi neviyê pêxember bikujin ji bo desthilatdariya umetê bikeve dest me de. Ji asûnekê yan ji rewşekê temsîlekê derbazî temsîlekê du dibin. Ev kesayetiya mirovatî ye. ولقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل السافلين. Ev divê ku mirovî psîkolojiya însan de însan de binirxîne. Yani însan dikare bibe e'layê eliyîn jî û kare bibe esfelê safilîn. Dikare xwe bide te ber dibêje bila pêxember nekujin derb li min bikeve. Û dikare biçe bêje ez ê neviyê pêxember bikujim. Da îqtîdar bi min û bikeve dest min de. Eger mirov tiştekî wisa ye. Pir muqayesekî ecêb û mamoste. Ya insan insan ew e. Psikolojika insan ev e rast. Ji ber wî çendê. Çima em cihê kevn in. Belê. Em ê dûrhêla Îslamê binêrin. Îslam li em bêjin li Brîtanyayê nehatiye. Belê. Îslam. Ciyekê mîna Mûsilê ku em bêjin an Bexdayê an Basrayê an Mezopotamyayê ku şaristaniyê mêjîn lê heyî li wir jî nehatiye. Dûrhêlekê zanistî de jî nehatiye. Erebê wehş bûn. Li çola Xwedê hatiye. Li çola Her çolistanî ye. Belê. Yanî dûrhêla Îslam lê hatî çolistan e. Belê. Çolistan e. Û çi dibûn? Yanî piraniya misilmanan wê serdemê jî têgehiştinekî xurt, kûr ji Îslamê re çênebû. Çênekir. Çênebû. Ev ev gelek girîng bû mamoste. Ew zaya. Ev pirsa min belkî min ji geleka kiriye. Bawer bike kesî bi vê pirsa vê temtelê bersiva min xweş neda ev bû bersiv. Mala te ava. Yanî hişmendiyekî wisa Ku tu bibêje bikaribin xwe bi rê ve bibin çênekir. Çênekir. Ema mamoste te dî rîwayeta hedîsê ez bêjim ez bêm qey Ebû Dawud re derbas dibe û hedîs kî werê wek muteber jî xuya dike tabî sehîh e ne sehîh e em nikawê bibêjin ev tişkî gelekî zehmet e lê wateya wê gelek e te dî dibêje Hedîsa Pêxember dibêje, Inne Allaha yeb'athu li ummeti ala ra'si kulli mi'eti senetin men yuceddidu leha dîneha. Yanî ji bo temaşevanê me fêm bikin, Xwedê Teala serê her sedsalê hineka yekî an hineka te dî men men Rêk û pêk bike wan kevejîne. Belê. Wa çi bikin pêş ve bin. Yanî tabîra îro ku mirov bêje tecdîd wek reform e ana mamoste. Rehberiyekî nîşa wan bide. Dibê wek reform. Erê. Wisa ne. Misilmanan. Ev hedîsa pêxember wisa got û misilmanan wisa nekir. Misilman wisa nekiriye. Yek. Misilmanan çar gotin an bêjin prensîb û rêbazên sereke yê ku beriya mirovatiyê rohnî bike pêşeroja wî bide te geşkirin hene her çar jî xelet nivîsîn. Dibêje ecel çi ve yek e. Bele. Aniha Evê mala wa mala wa xira kiriye na? Mala wan xira kiriye. Yani paşverûna rûbûna wan, paşdemana wan ev e Ev sedemekî sereke ye. Ev bawerî, ev bawerî sedemekî sereke ye. Ez dinêrim ana li Îslamistanê ku em bêjin ev dorhêla misilman tê de dijîn. Jiyan dikin belê. Heftê salan dijîn pişta wan qûr dibe û serê wan nizim dibe û didanê wan dikevin. Tiştekî. Yanê rê û rêbaza jiyanê hîn nebûn. Hanê berê wan li biheştekê heftê hûrî tê de wekî em bêjin çewlikekî berê wan wî alî ye û zû biherin bigehne hûriyan. Bigehne hûriyê xwe belê. Lê belê li Monakoyê dinêrim navîniya jiyana Monakoyê derbazî nehwêt salî bûriye ser nehwêt salî ket. Çima ecel yek e? Ha dibe dema ecel bê êdi beriyê nagire. Erê ecel dema bê berî nayte girtin. Rast e ez penceşêr bigirim. Êdî ez nikarim bi penceşêrê re şer bikim û nehêlim bimirim. Lê belê ê gotiye nehêle penceşêr bête te. Yanî jiyanekî xwezayî bijî li gorî pence nexweşbûna nexweşiya penceşêrê negirî wî awayê bijî. Yanî nehêle ecelê te bê. Ev yek. Du, dibê nesîb çi be ew e. Ê nexebitiye nesîbê xwe, rizqê xwe, nanê xwe zêde ke li ser baweriya ez bixebitim jî, kar bikim jî û nesîbê min ji xwe yek e, Xwedê ji min re nivîsiye. Xwezil qurtê bixwe. Belê. Rast e. Ne weye? Belê. Ê ê Xwedê gotiye Men harrama zînetallahu ellezî exrecehu li ibadih. Belê. Kê Ew xweşkayiya Xwedê ew tiştê xweşên paqijên xweşik ku Xwedê ji bendeyên xwe re derxistî kî ye qedexe dike? Ev kêmasiyê me ne. Va du nesîb. Av dane destê pêxemberê Xwedê gotine ev nesîbê te ye an na? Gotiye ez vexwim nesîbê min e. Ez venexwim nesîbê min nîne. Lê misilman dibêje eger nesîbê min bi ez ê bikarim vexwim. Ha mamoste nav vê bersivê tu bidê kî misilmanî heye bêje wela mamoste Îbrahîm ji dîn derketiye. Dîn derketiye. Ha pêxember ew gotiye û hedîs jî heye ez bawer im. Erê. Ser vê baweriye dibê eger nesîbê min bi ji min re nivîsî bi ez dikarim vexwim. Û dijî gotina pêxember. Ku ez nevexwim ne nesîbê min e. Qeder. Yek ji ew e qeder. Xwedê qedera min da çi nivîsiye û dibê ez ji wê wêvetir nikarim tiştekî bikim. Ew jî kêmasiyekê mezin e. Ew daxwaza Xwedê nîne. Xwedê eger qeder serê min nivîsî be berpirsyariyê nade te min. Çimkî wî nivîsiye. Bêguman. Eger wî nivîsî be berpirsyariya wî ye. Eger berpirsyar ez bim Divê ku ez ji xwe re qedera xwe binivîsim. Ha nivîsîna wî çi ye? Nivîsîna wî zanîn e. Tu pênûsk dest xwe negirtiye, tu defteran de nenivîsiye. Eger ez tiştekî bi vîna xwe bikim, mudaxila wî nîne. Nabêje eva ha du tiştê sereke hene ku mirovatiyê ji giyanewerên din, zindiyê din vediqetînin, raser dikin. Raseriya me mirovatiyê bi em bêjin ji goştê me nîne an ji rûyê me ji lawêniya rûyê me nîne. Raseriya me serkeftina me ji vîna me ye, ji îrada me ye û ji eqlê me ye, hişê me ye. Eger hişê me nebe, eger bernama xwe em nekarin çêkin, eger biryara xwe em nekarin rakin, yanî raseriya me seriya hespan re nabe, seriya şêran re jî nabe. Ev hatiye xeletkirin. Ecel, nesîb, qeder, tewekel ala Allah. Tewekel ala, tewekela xwe de Xwedê, pişta xwe de dîwar. Razê ji Xwedê, Xwedê bizinê te xweyî ke, Xwedê şivanê te ye, Xwedê tê milkê te biparêze, tê welatê te biparêze. Tewekel ala Allah. Tiştekî wisa tune, Xwedayekî wisa jî tune. A divê tu karê xwe bikî, Tovê xwe bavjî zeviya xwe, av bidî, tewekel ala Allah, netirsî, gumandar nebî. Wek din dua, Xuda dibêje ud'ûnî estecib lekum. Gazî min bikin, ez ê bersiva we bidim. Em diçin dar û daristanê qir dikin. Hişînatiyê qir dikin. Avan qut dikin. Tişta em bêjin xweza gêtî pê xirab be, siruşt pê qels be, zeîf bibe, em ê hilweşînîn, serhev de bînîn, em ê karê xwe nekin, em ê bêjin Xweda tu baranê bibarîne. Xwedê tu nanê min zêde bike. Xwedê tu kurekê bide min. Xwedê qismetê min çêke. Ev gaziya Xwedê ev nîne. Xweda ji bo daxwaza min ew eger hûn aliyekê ve dibêjin çi nivîsî be ew e, aliyekê ve diçin dest xwe lê bilind ke ê çima dê bernama xwe xira ke. Maca kî bixwaze ew bernama xwe ya nivîsî xira ke, deftera wî de, pênûs, lênûska wî de cî namîne. Rast e. Ne weye? Wê her mehê jê bê û Baş e gaziya wî çi ye? Belê. Gaziya wî ew e, pergalek daye xwezayê, daye gêtiyê, alemê, jiyanê. Belê. Wê pergalê dê tu li gorî wî tev bigerî, wê zagona wî Sîstema wî xiranekî û derîqutana wî wisa ye, gaziya wî wisa ne, ew jî dibêje ah eger te biharê tov çandiye ez ê hişîn bikim. Eger te havînê di bejahiyê de bêaviyê de çandiye nav tozê re maye ez ê hişîn nekim. Çênabe belê. Çênabe. Zagonekî wî heye, prensîbekî, qanûnekî wî heye belê. Aynen wisa ye. Vê car Eger tu daran nebirî, daristan be derdora te, wê barana te jî bê, wê gêtiya te, xwezaya te jî xweş be. Wê li gorî daxwaza te jî rizqê te çêbe, rizqê te fireh be. Wê bête tewzandin, wê pez hebe, wê pezê kovî hebe, wê ajal hebe, wê ew tişta em dibêjin dorhêlan ekolojî wê ew serbixwe be û xwerist be û paqij be û ê temenê te jî dirêj be, ecelê te jî neyê. Va çav xuya ye yanî wekî te got gava din ê welatê xweş û xweşik bijîn û azad û bi rehet bijîn û bi xwezayî. Ew temenê wî jî dirêj dibe. Dirêj dibe û mirin jî nayê. Û yarê nav qehr û kul û derda de û nav qirêjê de û bê bêahengî. Xwe xwedî bikê ew jî temenê wan. Zanyarek dibêje, zanyarek dibêje ev pevçûna pevçûna navbera Xezalî û Îbnî Ruşd de. Eger wê pevçûnê de Îbnî Ruşd serketibûya Yanê gêtiya îslamî, alema îslamî tê niha beriya Ewropayê bûya. Xwedê mamoste min niyet bû ez bibêjim a niha bibêjim gelo gelo em bêjin yanî wekî ku tişta niha şema me çêkir em bêjin umet em bêjin dev ji rêya pêxember berdan wisa xuya dî. Ev li ku derê ev taqut bû mamoste tu dikarî Ha ez ji te re bêjim. Belê. Ez ne ew bersivkî gelek xweş bû te ya Xezalê Îbn Rûsd got lê belê beriya wê dixwazim tu. Ha beriya wê. Ev ku de ev xirab bû. Vêca ew heş te re bêjim. Mijar ev e. Îbnê Ruşd ji alema em bêjin ji gêtiya zanistê Mînak rakirin, yanî felsefe anî, matematîk anî. Ev em bêjîn kizweta hişî ye. Yanî hiş pê vedijî, fire dibe, vedibe. Vedibe roj bi roj pêş dikeve. Yanî em bêjîn debare, xwereka hişî ye, xwereka mejî ye. Tu çawa Zikekê birsî hebe tu xwarinekî bideyê pê têr dibe, rehet dibe û mejî jî mejî jî hiş jî bi zanistê û bi felsefê pêş de diçe, xurt dibe û beriya xwe dibîne. Îbnê Ruşd wek em bêjin pêşewa, pêşrew, zanist da beriya xwe, berê xwe da Ewropa, li Xezalî ji ber evê berê xwe da ewa Hindistanê, çîrok û mîtolojî û tesewufa Hindistanê. Xezalî serkeft. Û Îbnî Ruşd têk çû û gêtiya îslamî jî baş da ma. Ji ku dest pê kir? Em bêne li wir ka ji ku dest pê kir. Yanî ya serketina Xezalî em hawa bibêjin. Ji ber çi Xezalî serket ez karim hawa bibêjim. Ji ber ku hinkî nefsa însanê jî hinkî wisa ji çîrok û mîtolojiya hez dike, ji tiştê vala, ji tiştê sivik, ji tiştê em bêjin ne rewa. Hez dike û nefsa wa jî alî wî kir û ew serket. Wêvetir tiştekî din heye. Belê. Di nepeniyê de tiştek din heye. Edaleta ku Xweda dixwest wek taybet jî di rêveberiyê de. Ku dibêje ve kane emruhum beynehum şûra. Ve şawirhum fil emrê. Xwedê wisa dixwaze, ne we ye. Muawiye hat, biryara xwe da. Emir şûra mûra rakir. Rakir, keyîtî mîrîtiya malbata Emewiyan anî ser text û kê dengê xwe derixist Li ser guhê wî qêr kir, got karê we karê we bi rêveberiyê neketiye, mudaxele neken, têkilê me nebin, herin mizgetê de rûnin nivêca xwe bikin. Ha ser de fituhatê Hindiye. Yanê misilmanan destpêkê de Berê xwe dane aliyê rojhilat, parzemîna Asya, aliyê rojhilat heta Hindistanê çûn. Ev. Budîzm û Brahmanîzma Hindî rakirin anîn êxistine nav misilmanan de. Dûrhêl nav misilmanan jî yê ramanewer, yê zana. Dûrhêl wisa wan teng bûn êdî vekişan. Gotin ku êdî ev dinya dinya me nîne. Belê, cihê me tê de nema. Cihê me tê de nema. Hikşa vekişana kuncê tekiyan, kuncê mizgetan û bi axiretê re mijûl bûn. Kî hate ser text wek cihanmîrekî zalim hat. Navê wî ne li bîra min yan Welîdek e yan yek dîn e. Welîdê duyemîn e çend kî ye kî ye nizanim. Xezalî de. Na na pirtema hêj Emewiyan de. Emewiyan de yek dibêje çi Quran, çi dîn, çi biheşt. Tek pirsgirêka me desthilatdarî ye. Desthilatdarî ye. Emewî ketine desthilatdariyê û em bêjin keyîtî, mîrîtiya takekes anîn û mejiyê însanan qut kirin. Wek mînak ez bêjim Tariq bin Ziyad derbazî Îspanyayê bû, li Îspanyayê fituhatê kir, misilman li Îspanyayê Ewqas zêde pêş de çûn ku êdî Ewropayê wek yanî ew mînak dane nîşandan. Tîroja wa da Ewropayê. Da Ewropayê. Lê belê tarîtiya Hindistanê xwedatiya çêlekê hat kete nav misilmanan. Serdestî li keda Îspanya jî derba. Ew jî xira kir. Yanî anha em bêjin Yanî çêlek bûye ruhanî, çêlek bûye xweda li Hindistanê, lê hezar gaw çêlek nav misilmanan de pîroz bûn û ê bûne şirîkê xweda û ê bûne xeybzan, ê kerametê wan ji mucîzê pêxemberan bûrîn û Û bereva ji yê vî qasî. Xweda bi xwe dibêje, Ve ma mena'na en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel ewwelun. Êdî dibê em çima mucîzan nîşan nadin? Dibêje Muhammed pêxember bi xwe jî em mucîzan nîşan nadin. He ji ber ku yê beriya wan we de înkar dikirin yanî mandele dikirin. Metanî jî. Yanî dem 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 dema mucîzan kerametan nîne. Dem dema hişmendiyê ye, dem dema zanistê ye, dem dema xebatê ye. Divê ku însan bixebite. Îca hin xeyidîn, hin bêhîvî man. Hin kes jî ji xwe tê nedigihiştin. Yanî çar beşê mirovatiyê sê beş jê şal bin, falincî bin, beşa din jî wê çi bike? Ew jî wekî feqîr. Dikefte kêmasiyê, kêmayetî êdî wan jî bêhîvî dike ew jî têk diçin. Bijimêrin ku ev derandeyên Ewropayê, îcadên Ewropayê wek em bêjin metbee, çapemenî, çap, çapkirina pirtûkan. Du sed û çend salan piştî îcadê derbazê ew ê bûye. Çima jî? Ji ber ku pezçêrandin ji mirov rêvebirinê hêsantir e. Ha, hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje, Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetih. Mînak daye. Dibê Hûn tev a ji bo her kesekê dibêje. Ji bo serokê malbatê, malxwê malê û mêrê hevserê û her kesekê rayedar gotiye hûn şivan in û hûn yê ji şivantiya xwe jî berpirsyar in. Ev hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me aniye zordestiya mîran re ya rêveberan re kiriye. Em bêjin guwa, belsa, delîl. Me mîna rêveberekî adil, dadmend nebihîstiye ev. Me ji bo ku bibe gopal. Li nav serê keriyê me bikeve, li nav serê pezê me bikeve û em jî şivanê vî pezî ne û me wisa bi kar aniye. Ev tiştekî kêmasî ye. He divê ku çawa şivanek dixwaze pezê wî têr be, pezê wî qelew be, pezê wî bênexweşî be, bêderd û bela be, bi rêjem be, bi adam be, divê her kesekî rêveber li ser vî berpirsyariyê bibe, li ser vê ramanê tev bigere, li ser vê ramanê jî gelê xwe û rêveberiya xwe bimeşîne. Belê. Mamosta em hatin ser tu çûyî dîsa careke din me got li ku derê qutbûnî çêbû. Ji me got yanî ji ewka pêxember ku dûr ket îslamiyet misilman qutbûnî ji ku derê çêbû. Te dî em behsa qutbûniyê dikin niha. Yanî şîrova me vî qasî ser Qutbûnî ez bêjim dîsa jî ji Yanî Xezalî û Îbn Ruşd wexta te gotî beriya dema gelekî ev ya çêbû. Gava ku Ebû Hureyre Belê. Belengazek bû, feqîrek bû, nexwendî bû, nezan bû û. Ji alê Yemenê kaşku hatibû. Erê. Belê. Bû walî. Di Siyer-i Sehabe he da min bi xwe dîtiye bi çavan Ebû Hureyre dibêje ez çûm ber çûkê pêxember rûniştim min pîlûnê xwe rast kire erdê spiyan ji pîlûn hilkêşane ser canê min ser cendekê min hilkêşan. Ebû Hureyre bi xêr û qenciya Misilmanan didebirî, dihate debirandin, dihate xwedîkirin. Belê. Xwendinekî zêde tune bû. Belê. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ene medînetul ilmi ve elîgum babuha. Belê. Dibê ez bajarê zanînê me, zanistê me, Elî dergehê wî ye. Yekê mîna Elî hate kuştin. û kes guhdariya wî nekir û lê Ebû Hureyre bî walî. Anha ber çûkê pêxember mezin bû sallallahu aleyhi ve sellem Elî ber çûkê pêxember mezin bû. Medresa wî dibistana wî de mezin bû. Mezin bû ji zarokatî heta wefata pêxember ji Elî çend hedîs hatine riwayet kirin. Bawer ke ez dibêjim qey dora 300 û tiştekî ye lê Ebû Hureyre Ê Ebû Hureyre 4000 derbas bûye. Ji xwe dawiya dawiya jiyana pêxember de Ebû Hureyre hatiye misilman bûye. Ji xwe rexne li ser hedîsê Ebû Hureyre gelek hene. Yanî nîqaşê mezin serê hene heta dibêje dibêje yek hedî hedîsê Ebû Hureyre hesab bike Rojê de heb hedîs belkî nagenê. Erê. Belê. Ebû Hureyre bû walî. Belê. Ebû Hureyre gava bû walî Beytulmal talan kir. Ji xwe wê derê jî ez dibêjim qey nîqaşek mezin ser wê jî heye. Ne wisa? Tevî ku îro welatê me de dibêjin yolsizî. Yanê. Tişkî wisa çêbû. Belê. Vê car anîn ew tişta ku navî wî xelîfetî ew rêveberiya navî wî xelîfetî ew di piştî kuştina Elî de qut bî. Êdî bî malbat, êdî bî çawa gotî Eşîret. Eşîret. Malbata Emewiyan. Êdî bî zulm û zordestî. Heta êdî bû dewleta erebî, ew netewên ne ereb ketine bin zulm û zordestiya ereban de, emewî ereb de. Heta Ebû Muslim el-Xurasanî hûn zanin ku kurd e, şoreş kir. Lê belê dûrhêl ew qas guncaw nebû ku bi xwe rêveberiyê dest xwe bigire. Ji ber ku bi ser vê baweriyê bû, misilman ser vê baweriyê bû, xelîfetî an rêveberî taybetê Qureyşiyan e. Belê, desthilatdariya Emewiya şikand, da Ebasiya kir. A, wek nîşe ez navda nav kevanekê de bibêjim, Qureyşî kî ne? Ku Xuda. Di evê de di Quranê bi xwe de dibêje li îlafê Qureyşîn îlafihim rihletê şita'i we seyf. Qureyşî qereş in. Qureyş biçûkiyê biçûkatiya qereşê ye. Peyva resen qereş e. Û dema Qureyş mirov biçûk dike. Yani Elî Elîcik. Ew wisa. Elî Kuk. Ew wisa ye. Qereş çi ye? Qereş qereç e. Kûçer e. Yanî ne ku em bêjin ewekê xirab, wateyekê xirab yan kêmasî falan. Qereç e. Ji ber çi qereç e? Ji ber ku kûçer bûn ji Mekkehê havînê dihane Qerecedaxê, Zûzanan. Xuda behsê wî dike. Lîlafê Qureyşî îlafê rihlete şitayê we seyf. Havînê min hûn bi rehetî hêsanî anîne zûzanan û zivistanî jî birine beriyê birine Mekkehê. Ji ber wî hema min nas bikin. Xuda wisa teklîf dike pêşniyar dike. Ew xwe ser serê misilmanan mezin bûn, gotin ku rêveberî Qureyş nebe nabe. Qureyş çûlî bûn, Qureyş kûçerî bûn, Qureyş nezan bûn, nexwendî bûn. Bi pergal nekirin. Dest bi salan, bi sedsalan aboriya van birsiyan ew ê Digotin em ê şehîd bin, zû biçine biheştê şer nedikirin, Xwedê got wekefa billah billahî şehîda. Dest xwe ber xwe da bernedin, Xwedê têra we heye yanî xwe biparêzin şer bikin. Ji vê asûnê, ji vê astê hatine astekê wisan bi sedsalan Aboriya misilmanan li ser xenîmetê meşiya. Dîrok dibêje gava vederê ji derveyê Hicazê şer çêkirin li Filistînê, li Kurdistanê wan deran her şervanekî Keriyek pez. Ew kerî pez e nabêjim sed pez e, 200 pez e. Dibe ku deh pez be. Dibe ku her kesekî, her şervanekî deh pez giha bidê. Eyarê hingivîne, eyarê mas yê rûn û bi tasan, bi tasan em bêjin dur û cewahirê herêmê li hev nîvî kirin. Ango ez bêjim bi tevahî aboriya Artêşa misilmanan ya misilmanan li ser xenîmetê ser talanê çêbû. Tê te vegotin ku diya Yezîd jina Muawiye keçeke xenîmetê ye. Keça wek xenîmet bûye cariye bûye para Muawiye ketiye. Ew keç Ew keç helbestekê xwe de dibêje xwezî heta ez xatûna serayê xelîfe bûma, dibûm, bila ez kûçkek sebûma, li ber derê kûnê bavê xwe heta sibê bireyîma. Vê asûnê dabûn. Giringî nedanîne ser xwendinê û dibêjin hemû tişt Quranê de heye. Hemû tişt di hewce nîne Quranê de hebe. Pêdiviya Çima hûn îdiakî wisa dikin? Dozkî wisa çima hûn dikin? Yani yani ji bo ku xwe xwe diparêzin. Xwe wisa diparêzin. Hemû tişt lazim nîne Quran. Quran ansiklopedî nîne. Quran pirtûka dîrokê jî nîne. Quran ya em bêjin erdnîgariyê jî nîne. Quran makezagona rêveberiya gelan e. Ha tiştê tiştek pêdiviya wan tê de pê hebe tê de dîtin dîtin. Nedîtin Quranê ew destûr daye ku hûn bi hişê xwe, bi ramanê xwe, bi îctihad ku zimanê olî de bêjinê îctihad, bi wê îctihadê Mamoste bi xwe xwe rê ve dibe. Te tişkî pir balkêş got, yanî te got rêveberiya gelan e, te dît welatê me de Tirkiyeyê de em bêjin, Kurdistanê de Tirkiyeyê de partîkî ke dibê yek, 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 her tişt yek û yek jî heye dibêje ya partiya gelan. Nexwe li gorî ku te jî yanî kerem kir. Ew çêtir ew partiya gelan çêtir gorî daxwaza Quranê ne wisa? Elbet. Ji ber ku ya gelan e. Ji ber ku rûmetê dide gelan, rêveberiya gelan e. Ev ne mijara me mamoste ema hat ser welê xweşa min ço. Her wisa ye. Her wisa ye. Ez belê. Yekîtî ji xwe re girtiye. Yekjimarî ya Xwedê ye. Belê. Pirjimarî ya gelan e. Belê rast e. Mamoste ez vê bêjim 5 deqê me man tişkî wisa hindik dema me jî maşallah sohbeta te xweş e zû xelas dibe Xwedê ji te razî be. Mamoste wexta ez gelek car vê dibêjim min bi hinek hevala re wisa ne di bername de wisa me nîqaş kiriye min jî gelek kêmasî yanî yê nav alema îslamê nav misilmana de ji ewil û heta niha ez jî têr yanî lêkolîn min kiriye û ez dibînim yanî kêmasî wan. Gava wisa cana me gotiye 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 ê dijber gotiye ê nexwe çawa yanî wek çawa ku mirov bêhêvî bibe mirov bêje êdî êdî çare nemaye. Gelo ev umet yanî ev alema îslamê misilman çi bikin wê ji xwe re ji vê qirêjê xelas bin û ji xwe re bin wekî însana. Yanî bi kurtasî dema me jî ez dibêjim qey 5 deqeyekî Ez dibêjim yanî ev ne ku ji bêûlî an mandelekirina Xwedê ez ji bo ku beriya mirovatiyê vebe a beriya misilmanan vebe ez dibêjim çareserî yek e. Çareserî ew e Mafê Xwedê bidine Xwedê. Xwedê we gazê jiyaneke rehet dike û kar û barê xwe jî hîviya Xwedê ve nehêle. Bi yesîrû wela tuesîrû ne wisa ye? Erê. Kar û barê xwe jî hîviya Xwedê ve nehêle û wen leyse lil insani illa ma sea ev hem dinyayê de hem axretê de mirov re yek e, keda mirov yek e. Mercê yekem ew e ku qedexedarî ser fikirînê, hizirînê û ramanê Ew ê rakin. û ew ê rake. Ez saet xweş. Yanî her kesek Ya herî zêde ev e mamoste. Yanî tu çi difikirî sûc nebe, niyeta te, mebesta te çi bi sûc nîne. Yanî yanî di hiqûqê îslamî de Ew e ku tu dilê xwe de sed dijûnan ji Xwedê re bifikirî, heta tu bilêv nekey tu gunehkar nabî. Yanî gunehê xewnê û hizrînê nîne. Hezar projeyên te û nexşeyên te yê kuştina kesan hebe, heta tu nekujî ji te re guneh nayê nivîsî. Anî azadiya ramanê Yani fikir özgürlüğü em dibêjin azadiya ramanê, azadiya fikirînê, azadiya bawerê. Bawerî. Baweriyê da. Ha tu Müslüman nebî tu biçî nîva cehenemî. Ji te re çi? Çi eleqa te pê heye? Ji te re çi? Tu zebanî yî. Kî zebanî ye? Ha Xwedê dibê Eger me bixwesta min ê mirov tek kiribûna yek ummet, yek millet, yek qewm yanê dê min ser yek zimanê bidaya axiftin. Eente tukrihu heta yekûnû mûminîn. Tu zorê wan dikey misilman. Çawa tu zorê dikey? Nasıl üslubekî wisa yani tu çawa red dikey? Erê yani bisekine, raweste. Ew peywira te nîne. Tu çawa wî dikey Kurd? Tu çawa wî dikey Tirk? Tu çawa wî dikey Ereb? Tu çawa wî dikey mümin? Çawa wî dikey müşrik? Çawa ji ûlê dertêxî? Çawa eferoz dikî? Te jê berde. Ewa wî çawa ne? Reseniya wî çawa ne? Bila wisa bê. Ha, leyse leke minel emri şey'un. Yani Xuda çi emir kiriye ew e çi yani ya teşri'ê da em bêjîn zagundanînê da müdaxila jiyanê da mafekê te yeke wisa tunin têkil nebe. Raman Azad nebe, serbest nebe. Rewan azad nebe, ruh. Ruh azad nebe. Û yanê tu em bêjin bazê danî qefesê de, rikehê de û tu bêjî here ji min re nêçîrê bîne. Ne ne pêkan ne pêkan e. Ne pêkan nîne, ne weye. Yanê ê dê tu Yanî teyrê xwe yê nîçîrê azad bihêlî û dê ew biçe bixebite bîne û nîçîrê ji te re bîne. Mamoste devê we sax bê. Mala we ava. Bawer bike min gelek zewq ji sohbeta we girt. Ha we pejirandibe temam e. Berê temaşevanê hêja. Bi sohbeta mamoste Brahîm li Wanê re em hatin dawiya mijara xwe. Em hêvîdar in hûn memnûn mabin ji sohbeta min û Sêdê Mele Brahîm. Hetanî mijareke din, bernameyek din, hûn şad û bextewar bin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber Allahu Ekber. إلا نوحي.